Li parêzgeha Stenbola Tirkiyeyê li dijî Can Holdingê operasyonek hate kirin û dest danîne ser Show TV û Haber Turkê. Qeyûm jî li ser 121 kompanyayên Can Holdingê hatin danîn. Li Stenbolê îro roja Pêncşemê 11 Îlûnê di çarçoveya lêpirsîna Serdozgeriya Komarî ya Küçükçekmeceyê de bi tometa damezrandina rêxistina tawanê, qaçaxçîtî, sextekarî û spîkirina pereyan operasyonek li dijî Can Holdingê hate kirin. Di operasyonê de biryara desteserkirina 10 kesan jî hate dayîn ku birêveberên wekî Mehmet Şakircan, Kemal Can û Kenan Tekdağ jî di nav de ne. Her wiha dest danîne ser 121 kompanyayên holdingê ku di nav de Haberturk û Show TV jî hene. Karsaz Turgay Çiner sala 2024 hemû hîse a ku parên xwe di nava Çiner Yayın Holdingê de ku Haberturk, Show TV û Bloomberg HT jî di nav de bûn, firotibûne bi Can Holdingê. Di nava saziyên girêdayî bi Can Holdingê de Zanîngeha Bîlgeyê, kolejên Doğayê, stasyonên benzînê yên Enerjî, AWACS, nexweşxaneya Medîzayê û otelên Golden Hill jî hene. Hewra tê pêşbînîkirin ku demjimêrên pêş de derbarê hûrgiliyên lêpirsînê de agahiyên zêdetir bo raya giştî bêne parvekirin. Derbarê ev operasyona ku li ser Can Holdingê dest pê kiriye û holdingeke gelekî berfireh karsazekî Kurd jî xwedanê wê ye. Em ê zanyariyên zêdetir ji Emer Sönmez nûçegihan Rûdaw li Stenbolê werbigirin. Emer, ev tometên ku rastî Can Holdingê hatine çiqasî hatine tespîtkirin ser û wekî dinê ji bilî vê yekê ku 121 kompanî qeyûm bi ser hatiye danîn, kes hatine girtin, ew beşên bêjin medyayî ku ev jî li vê çarçoveyê de hatine qeyûm hatine girtin yan çi lê hatiye kerem em ê zanyariyên zêdetir ji te werbigirin bo çi operasyonekî wiha li ser Can Holdingê hatiye kirin. Dem baş Sîma, em dikarin bêjin ku Tirkiye îro careke din bi operasyoneke nû şiyar bû, ew operasyon jî li dijî Can Holdingê pêk hat. Niha em li bajarê Stenbolê li navçeya Beyoğluyê li herêma Taksîmê nin, li avahiya Haberturk û her wiha Show TV'yê nin. Li vê derê operasyon hate kirin. Niha hevkarê min Farûk Uysal nîşanê we dide. Du otomobîlên cendirmeyan jî li vê derê yê. Lêgerîna cendirmeyan jî di nav avahiyê de berdewam dike. Niha operasyon wekî ku me got li dijî Can Holdingê hat kirin û qeyûm jî li ser 121 şirketên şirketan hat danîn û her wiha dest danîn ser Show TV û Haberturkê. Li Stenbolê di çarçoveya lêpirsîna Serdozgeriya Komarî ya navçeya Küçükçekmeceyê de bi tometa damezrandina rêxistina sûcan, qaçaxçîtî, sextekarî û spîkirina pereyan operasyoneke li dijî Can Holdingê hate kirin û her wiha tîmên qaçaxçîtiyê yên girêdayî Çekmeköyê jî Küçükçekmeceyê jî ew jî saetên serê sivê heftan da hatin avahiya Haberturkê, avahiya Can Holdingê û li vê derê dest bi lêgerînan kirin. Di operasyonê de biryara desteserkirina 10 kesan hatiye dayîn ku xwediyê holdingê, xwediyên holdingê Mehmet Şakir Can û Kemal Can her du jî birayê hev in, biryarê biryara desteserkirina wan jî hatiye dayîn û her wiha CEOyê Haberturkê, Rêveberê Giştî yê Haberturkê Kenan Tekdağ jî di nav dayî. Tê gotin ku heta vê gavê Sîma em hêj nizanin ka çend kes hatine desteserkirin. Erê biryara desteserkirina 10 kesan hatiye dayîn lê li gorî agahiyên li berdest heta niha çar kes hatine desteserkirin. Kemal şey Kenan Tekdağ jî di nav dayî. Niha dema ku em nêdinin Mehmet Şakir Can û Kemal Can her du karsaz ji bazî de agiriyênin, karsazên Kurd in û ev her du bira jî patronên herî nû ên medyaya Tirkiyê bûn û her wiha Haberturk yek ji medyayên herî mezin ê Tirkiye tê dîtin ku beriya pênc mehan ketibû destê Can Holdingê, Can Holding ji grûba Cînerê kirîbû. Ji xeynê bajarê Stenbolê Sîma dema ku em lê dinin li gelek bajaran jî ev operasyon berdewam dike. Lêgerîna li ser avahiyên kompanya û şirketên Can Holdingê berdewam dike. Yek ji wan navendan jî bêguman Agiriyê û her wiha Enqereyê li Agiriyê jî lewre şirketên Can Holdingê henin. Li wê derê jî ev lêgerîn berdewam dike. Niha dema ku em lê dinêrin li ser Can Holdingê û her wiha 121 şirketan jî TMSF yanî Fona Sîgortaya Mewduatê ya Tirkiyeyê ku girêdayî Bankaya Navendî ya Tirkiyeyê TMSF niha dest daniye ser Can Holdingê dayî ser Haberturk û Show TV'yê wekî qeyûm helbet dest danînin serê. Niha dema ku em lê dinêrin di nav saziyên girêdayî Can Holdingê de Zanîngeha Bîlgiyê heye ku yek ji zanîngehên herî bi prestîj li Tirkiyê, Koleja Duayê heye, îstasyonên benzînê yên wek Enerjî, Awox, Nexweşxaneya Medîzayê û her wiha otêlên Golden Hillê jî henin. Dema ku em lê dinêrin Can Holding herî zêde jî di warê enerjiyê de kar dike. Lê serdozgeriya Komarî ya Küçükçekmeceyê îdia dike ku ew rêxistina sûcî damezrandinin, qaçaxçîtî kirinin, sextekarî kirinin û her wiha spîkirina pereyan kirinin. Ji kîjan salî ve kirinin? Ev dibêjin ji sala 2022 yan ve. Ev sê sal in ku vî karî kirinin. Ev sê sal in ku li gorî îdiaya serdozgeriyê tê şopandin Can Holding. Ev hefteyekî dihat behskirin, digotin belkî operasyoneke wiha bikin lê piştî ku operasyon li ser CHP'ê hate kirin îro jî me dît ku operasyoneke li ser Haberturkê li ser Can Holdingê hate kirin. Niha Serdozgeriya Komarî ya Stenbolê Sîma li gorî raporên MASAK'ê tevdigerî. MASAK saziyeke lêkolîna sûcên maliyê, sûcên aboriyê ye em dikarin bêjin ku bi van raporan ev ji sê sal in ku ev rapor têne amadekirin û her wiha piştî ku MASAK raporên xwe pêşkêşî serdozgeriyê dike, serdozgerî jî biryar dide ku ev operasyon îro pêk were li ser Can Holdingê. Niha Haberturk, Show TV, Bloomberg heştî. Saziyên medyayî beriya pênc mehan Kemal Mehmet Şakir Can û her wiha Kemal Can standibûn. Ji kî standibûn? Ji grûba Cînerê standibûn beriya pênc mehan. Wekî ku me got ev her du karsaz jî karsazên ji Bazîda Agiriyê nin. Niha dema ku em lê dinêrin şirketên ku qeyûm jî li ser wan hatine danîn hinek ji wan Bibore Emer, eva hîç peyvendiya xwe bi ev operasyonên ku ser CHP'ê hatine kirin yan na heye yan na? Yekî din jî madem dibêjin ji sala 2022 ve ev tawanana yanî ev tometana dibêje kiriye xwe ev ê can pênc meh e ew kompanya daye destê xwe yan jî ew holdînga ev beşê wê wergirtine hîseyê kirîne. Ev tometana wana yê bigirine ber xwe yan na? Belê, yanî heta vê gavê em nizanin helbet pêwendiyekî di navbera operasyona CHP û her wiha operasyona Can Holdingê de heye ya nîne. Min xwest ez balê bikişînim ser heftê Îlonê de ji ber ku operasyoneke li ser Serokbajariya CHP'ê ya Stenbolê hatibû kirin. Piştê vê yekê jî îro operasyoneke li ser Can Holdingê tê kirin. Hin Nivîskar û rojnamegerên nêzê CHP'ê didin zanîn ku ev hefteyekî yê behs tê kirin ku operasyoneke li ser Can Holdingê bê kirin, lê belê tê îdiakirin ku li benda operasyona CHP'ê bûn. Piştre operasyoneke li ser Can Holdingê û her wiha Haberturkê bi rê ve birin. Bêguman hin îdia û gotegot henin, lê belê hê ji ber ku nehatine piştrastkirin em nikarin niha bibêjin ka rewş bi çi awayî ye. Lê tişta ku em dizanin Serdozgeriya Komarî ya Stenbolê dibêje ev sê sal in ku hemû kar û xebatên Can Holdingê tê şopandin, ew pere spî kirinin, qaçaxçitî kirinin dibêjin. Bi van îdia û tometan Can Holdingê sûcdar dikin, tometbar bikin. Wekî ku me got heta niha derbarê deh kesan de biryara desteserkirinê hatiye dayîn. Tê gotin ku Hêj bi fermî daxuyaniyeke nehatiye dayîn lê çar kes hatine desteserkirin. Di nav de Kenan Tekdağ, CEOyê Haberturkê, Rêveberê Giştî yê Haberturkê jî heye. Derbarê her du birayan de jî ji xwe biryara desteserkirinê hatiye dayîn. Li ser 121 kompanyayê jî qeyûm hatiye destnîşankirin. Otomobîlên cendirmeyan jî li vê derê ye. Ev çar saet û nîv in teqrîben lêgerîna li avahiya Haberturkê jî berdewam dike. Gelek spas dikim Emer bo zanyariyan. Emer Sönmez nûçeger Rûdaw li Stenbolê li gel me bû.